Ez ê te hînî dengbêjiyê bikim. Wa. Tu yê bibî dengbêjek wisa wê di mala dengbêja de qadroyê bidine te. Erê wele. Wê xelk were li ber dengê te bandan dagire. 5000 sal berê li ber qotê berçem jî li ber dengê dengbêjan bandan dadigirtin. Baban mane kalo. Mane mane. Çima ne mane? Tu guhê xwe bide min. Ji bo ku tu bibî dengbêjek baş divê dengê te wekî zingil be ha. Diyafram, solfej, la minor, du major, do, re, mi. Her tiştê muzîkê dizanim kalo tu gayê gaya da dijî. Herê herê tu diedilînî. Wê rojê tu li ber xwe da distiray mîna girara germ di devê te de bûbû vinevina te. Niha baş guhê xwe bide min ez ê bistirim tu jî li min vegerîne. Bi baş li min binihêre ez çawa tevgerê min livê min tevgerê min çawa ne emniye bişopîne te guherê. Tamam. Tu amade yî? Wezre bere. Rebenem, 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 rebenem. Weze bire salih peyayê hewî welatê xerîb ke ko bizmirim kesiriyê dawayê. Dora min e ne? Erê dora te ye. Ez rebenim, ez rebenim, ez rebenim, rebenim. Ana te bi Xwedê kî tu çi dikî he? Tu çi dikî çi? Tu dengbêjiyê dikî ya parsekiyê dikî he? Gava te kilamê dengbêjiyê kir, got divê ev damarê qirka te bi wek lûleya sobê sobê. Ma qey ez Pavarotî me qirka min bibe wek boriyê tifayê. Pavarotî kî ye? Tê mala dengbêja? Na na kalo ew jî dengbêjiyê ya Ewropayê ye. Dengbêjê Ewropayê. Dengê dengbêjê Ewropayê li ber dengê Şakiro nakin dengê beqê jî. Erê wele gava Şako distira xelqê digot pes têxin axurê wa brûsk vedidê. Erê wele hingê bilind diqîriya berê pes ji sê kîlometreyê vedigera. Ma o pello qirka wî de ye. Na o pello di qirka wî de nebû lê wer xuya ye doşeka herî di guhê te de ye. Wele ya baş guhê xwe bide min ez ê kilamek maqam sivik ji te re bêjim. Kilama bavê Fexro. Bavê Fexro? Erê. Bavê Fexro, bavê Teyar, Faris bavê Firaz. Ev pergala desthilatdariya me re 5000 sala malîk li me mîrat kirin. Bêhna testosteronê ji dîrokê tê. Werûnî. Werûnî li hemberî dengbêja bi hurmet. Ez dengbêja re nabêjim hişmendiyê re dibêjim. Rûnî. Baş guhê xwe bide min. Bavê fexra sware geja min go îro dinya ewre Axla nabê sayê hawa li min mire benê. Na Kalo, bavê Fexro navê hespê çi ye? Gêjo. Ê min çawa rojê xweş bibîne? Hespê, hespê çiqas gêj be jî ji te bi aqiltir e. Min vegerîne. Mubarek. Tamam. Bavê Fexro siwarê gêjo. Meteorolojî gotiye dinya saye baran nabare o a o a. Gerçê min dî neke ha. Ez dibêjim dinya ewre tu dibê meteorolojiyê gotî wê baran nebare. Wî hella hella. Ez berdewam dike baş li me binêre ha. Gelî gundî cîrana çima bavê fexro ne li mal e? Hûn dibînin ode ji mêvana wa axir xalê hawar li min li re benê. Kalo, ê bavê fexro dibêjin ne li mal e çima mêvan nayê? Ê bavê fexro ne li mal e mêvan we oda bitî balay çi bike? Ana bavê Fexro çima ne li mala wê mêvan li oda vikî vala çi bikin bi serê te neketiye. Mêvan tên bi rizq û qismetê xwe tên. Te bi devê xwe nego mêvanê destvala ne bi xêr û ne bi ela. Min got, te got, te got. Min got, lê ez aniha jî wiha dibêjim, ciwanê wiha aniha wiha nin ha. Ne dizanin hurmet çi ye, ne dizanin dostanî çi ye, ne dizanin qedrê tiştekî bigirin. Ay kalolo, ka bisekine. Belkî bavê Fexro ji nêviyê xwe re gotiye ez mêvana hez nakim, ji ber wî derî venekim. Ev stran ketine ji ne nekete ji min. Straneke din bêje belkî bikeve ser Harbi min. ez ê bêjim. Wez nexweş im gewra min e. Êra min gotiye îro werî ser me li me li me li me li me. Ez nexweş im gewra min im. Ez bi koronayê ketime, pozîtîf derketime neyê ser me. Kalolo, ez çiqas stran dengbêjiyê dibêjim tansiyona min dikeve binê sifirê. Erê lê were dibê çi? Guh bide min. Guh bide min. Yo. Yo, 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 Tepa bi kurdî, li ser dilê dijminan, tepa bi kurdî. Gel li ser firaz, dijmin e dijmin, dost e aşîxwaz. Em xweş mirov in, ne hirç û hov in, lê çi bikin bê şer, dijmin naçin der. Bavo kalê me, dijîn tev serbest, naxwazin bijîn, ta ebed bi dest. Hey, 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 hey. Kî ne em gelo? Kurd in em. Hay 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 hay. Kî ne em? Kurd in em. Yeah. Yeah. Kilama te peyvê îdare dikirin. Lê ev çi yehyûha te ye? He? Şivan ji te xweştir bangî pezê xwe dikin. Û lê jî zêdetir dikin dibêjin yeh. He. Ez bêjim ez te deng bêjim wella dibêjim wella wella ez dibêjim. Hetanî ez guhdarî nekim ez bawer nakim rûnî bêje. Tamam. Rûnî. Ez niha bêjim. Lele daykey Heyranê de tu rabe bi xwe ke bi xwe dike Her roja şemiyê serê me bişo xemla mil me ke Biskota melika min li ser elika min çêke hey lê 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 Ax hey lê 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 ax hey lê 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 ay. Wey besî te besî te Ara were ez ê te baş kim. Beje wala. Wey bijî te re. Ê madem te zanibû serê sibê de çima tu kezeba min dixelişînî? Ya dema te hêrs dibî tu wisa şîrîn dibî wisa şîrîn dibî wisa şîrîn dibî. Bisa bisa bo bisa. No ez zanî ez ê çi bikim. Ji bo xatirê vê kilama hanê ez ê te bim derve xwarinê bidim te. Xwarin? Erê. Kîjan xwarin? Tu kîjan xwarin bixwazî? To Xwedê. Erê. Tamam. Ser û pê. Na na ser û pê. Ser û pê tansiyona min ra dikêş min re baş nîne. Erê. Nexwe keledoş. Keledoş tamam keledoş. Keledoş? Erê pişt re jî em ê biçin mala dengbêjan. Dengbêj sıra nadin me kalo. Na na gava ku min dibînin hemî bêdeng dibin. Erê erê. Keç keçikê keçikê lê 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 lê.